Li Tirkiye beriya hilbijartina Stenbolya 23 Haziranê rêberî PKK Abdullah Öcalan bi nameyekê daxwazî HDP kiribe ku di hilbijartinê de bê alî bimîne û rêyeke siyemînî alternatîv bide ava kirin. Piştî wê nameyê û hilbijartina Stenbolê HDP da xuya kirin ku ew ê stratejiyeke nû ya Hevpeymaniya Demokratîk ragihînin ji ber ku partiyên hêyî AK Partî bi bereya Cumhurî û CHP jî bi bereya Milletê Pirsa Kurd û Demokratîkbûnê çareser nakin. Ji loma jî ev ê stratejiya rêya sêyem hilbijêrin. Li ser vê mijarê parlamenterê HDP'yê Wanî Tayyip Temel ji Kurdistan 24 de diyar kir ku li gel partiyên sosyalîst û çepgiriyên Tirk lingê stratejiya wan ya esas Kurdistanê. Esas stratejiya me lingekî wê jî lingê Kurdistanê ye. Çi ye? Partiyên Kurd çi yê bu oldar be, çi yê sosyalîst be, çi yê em bêjin netewegîr be, çi em bêjin yê demokrat be. Hemû dibin banê yekîtiyekê bi rûmet ku destkevtiyên gelê Kurd diparêzin û vê xeteraya gelê li ser gelê Kurd dibîne siyasetekê pêş ve bixin. Ew siyaset ji xwe sîyekê adarê de ji bo hilbijartinên belediyê şaredariya pêş ket, qederekê pêş ket. Beramberî wî yekê cigirê Serokê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê Pesekê Alaaddin Arasçî dibêje pêşî bila di nava Kurd û Kurdistanê de stratejiyek hebe û pêwîst e HDP ji bo wê yekê amadekariyan bike û naverûka stratejiya xwe ya rêya siyemîn zelal bike. Rêya sêyemîn, kêre rêya sêyemîn deyîn yani alternatîfa wî çi ye rêya sêyemîn? Lê Kurd bi xwe bi hevdû re giş bibine yek ew esasî ye. Em dava veya dikin. Ha em dostaniya çepê Tirka bikin. Em dostaniya partiyên yê Tirkiyeyên bikin. Lê rêya me esasî ne buan re bigerek. Rêya esasî nav Partiya Kurdistanî de be. HDP ji her hazır e ne hazır e. Em bersifa me em ji bo wî hawî amade ne. Bersifa me erê ye. Bê qeyd û şert. Yani em bêjin bev tekîlê xwe bêne cem hevdû em bipeyvin. HDP ji bo hilbijartinên herêmiyên Sûriyekê adarê li Diyarbekirê bi heft partî û tevgerên Kurdî re tifaqa hilbijartinê ya Kurdistanê ragihandibû. û niha jî dibêje ew ê bi vê stratejiya xwe ya rêya sêyem vê carê tifaqa herî mezniya Kurd û Kurdistanê bedin ava kirin. Niha mijara tê merakkirin ew e HDP dê bikaribe hemû partiyên Kurdistanê re tifaqeke berfireh bide ava kirin. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.